Xwedê mezin û dilovan, guhdarên rêzdar, silav û rehmetê Xwedê li ser hingo bin, xweşhal û bextewerîn xeleka Kurdî li bernameyê baştirîn gazî geştine êk. Wekî her car bijîn me di xeleka borî de behsê baştirîn kar û fezlê banxwazî kir di gihandina peyama Xwedê Teala de. Xwedê hez ketin vê xelekê dihêne li ser sîfet û rewiştên banxwazî ku babetekî gelekî berfireh e, bazna rewiştan û ya sîfetên banxwazî ya berfireh e. Xwedê hez ketin dê çend xelekeyeka bo vê babetê here girîng dê terxan keyn. Wekî diyarîş ev bernamê henî baştirîn gazî tête pêşkêşkirin bi mêvandariya banxwaz endazyar Behzad Derwêş. Belê Seydê Behzad em xêr hatina te dikin û em eger bijîn êkem pisyarîş arasteyê cenabê te bikin bêjîn girîngî û rolê rewiştê di karê banxwaziyê de çi ye yan ew rewiştê serekî çi ne sîfetê serekî çi ne divêtin di banxwazî de hebin di gihandina peyama Xwedê. Belê Xwedê ji te razî bîtin. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillah Rabbil Alemîn Wesselatu wesselamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn Vel asri innel insane lefî xusr illellezîne amenu ve amilu salihati ve tewasaw bil haqqi ve tewasaw bis sebr. Seyda Şêrwan Xwedê ji te razî bîtin ser vê rengkirina vê rastî me xeleka borî behs kir ku baştirîn gazî an baştirîn kar ew e tu gazî û berê alemê bidaye peyama Xwedê Teala. Çunke ev kare gelekê pîroz e û Xwedê Teala ji amaje pê kiriye ve men ehsenu qewlen mimmen daa ilallahi ve amile salihen ve qale innenî minel muslimîn. Wate baştirîn gazî û baştirîn kar e pêtiviya ew kesê di vî karê rast bin baştirîn sîfat nikevin û baştirîn rewş nikevin. Û komalek û ku bijî menzûmeyek an sîstemeka van rewişta wica di warê bîr û bawera de yanî qaîm bît, bîr û bawerî bi hêz bin vê bangxwaziya pê red bîtin ku bizanit ev e rastiye û heq e we tenazilê neket we kesek bîtin ev bîr û bawerî tu rasteqîne û bi hêz bin we kesekî mebdeî bîtin neyê berjewendîxwaz bîtin. Her wetif hindek em bêjin rewiştên dî an sîfatê dî canibê ruhî de ku em bêjin sîmahum fî wucuhihim min eserî sucûd ev kese hene wextê behsê berê xelkekê dete başiyê û qenciyê lazim e an bişte xelkekê nivêjê bike an rojê bigire tivê ew berîngî nivêja bike tu roja bigirît an wextê bişte yekî şev nivêja bike an were mizgeftê tivê ew biçite mizgeftê nivêjê cemaet tivê ew şev nivêja biket. Yan her karekî çakiyê beriya bişte alimê divêt ew pêgîriyê pê biket. Ya dîv de ku em bijîn sîfatê dî an yê rewiştên rewiştberzî eveş fe'len babeteke pêtiviya pêgîriyê pê biket. An canibê zanistî de û rewşenbîrî de pêtiviya kesekê yanî seqafeteka berfireh hebîtin van karûbara ew ê pê rat bîtin. Canibê mêjwî de, canibê bangxwaziyê de yê Canibê em bêjîn zanistê di şer'î de, zanistê di Qur'anê de, yê di fermûdê Pêxemberî selawat Xwedê ser bin. Ji ber hindê rastî pêtiviye ev komeleka van sîfata ev kesê ku vî karê re dibît nik xwe peyda ketin, dapişêtin vî erkê ciwan û pîroz bi ciwanî ser milê xwe eda ketin. Belê seba em pêşî bînin ser bijîn ev tawarê ku me berhev kirîn taybetî de gelek li wan ew sîfet de amaje pê dan. Em bêjin yê ev karê ku bon xwest pê re dibîtin ku bêjin gaziye, gehandina peyama Xwedê Teala ye, hîdayetdana xelkî ye. Aya ev e girîngtir e yan rewişt û ew sîfatê ku te amaje pê dayî li dev bangxwazî hebin? Tebîî yek bê adî çênabîtin. Pêdivî ev bangxwazî hene ev rewişt û sîfate nik hemî berhev bîtin, dapişêtin yê karîger bît wextê bangxwaziyê diketin. Çimkî faqîdu şey la yatî, ew kesê tiştek nebî neşê bide te yekê dî. Îcar rastiya peyv ve girêdaye ku em gelek car dibêjin qaîdekê bangxwazî ye, em bijîn xwe çêke û de'wa xeyrê xwe bike. Islih nefseke wed'u xeyreke. Wate ewil car vêt mirov xwe çêketin û pêgêriyê van sistemên îslamî biketin. Ew ku Xwedê Teala bi me ev rêbaza îslama pîroz pêgêriyê vê rêbazê biketin, ew Xwedê Teala bi me diyar kirî û Pêxemberî selat Xwedê ser bin. Pêgîrê pê biket û piştîngî berê alemekî bide te îslama pîroz bi serbilindî û yanî bi şêwekê kiryarî berê xelkekî bide te vê rêbazê. Hûn vêre em şên bêjin wekî bêjin balê tayrekî ye, her du bala eger bêjin balek pê ve nebîtin yan yê nuqsan bît, lewazî tê de hebîtin, êşek tê de hebîtin neşêt bi duristayî bifirîtin. Yanî divêtin. Hem bijîn ew peyama ku ew digehînîtin yê pabend bî pêve û hemîş nahiya sifet û exlaqa de. Belê Seyda eger em behsê rolê ruhaniyetê yan bijîn îmanî û baweriyê bikin dev bangxwazê ku ev e sifetekî girîng e aya çenda girîng e bangxwaz pitir vî canîbê henî de xwe bi hêz bêxîtin û yê pabend bî pêve. Belê teb'en lêre ek em behsê hindek komal Komeleka sîfatê bangxwaza bikeyn ew ê girêdayî bîr û bawera ve. Ya yekê em bêjin îman an bîr û bawer. Meqseda me lêre bîr û bawer bi mebde'ê xwe hebît, bi de'wa xwe hebît, bi dînê xwe hebît, bi rêbaza xwe hebît. Her fikrek û her hizreka kesek banxwaziyê bo biketin û berê alemî bidetê eger berhemî tiştekî ew ewî bîr û bawer pê nebin wê hizrê û yê amade nebît qurbaniya bi wê hizrê û Wî mebdeyê bidet neşêtin bibîte xudan mebde neşêt vê peyamê bigehînîtin. Û ca rastî nexwastine peyama îslama pîroz ku em bêjin serçavê vê serçavê vê baweriyê ku Qur'ana pîroz e ku bo nimûne yanî kesek bît yê çavnetirs bît yanî li xeyrê Xwedê Teala li kesî netirsît yanî ev îman e. Îman e wextê zanîtin riha ya destê Xwedê de û rizqê yê destê Xwedê de. Di bi xwe şûl ket, ez babet rizqî dê bi karî mît, bes teleba rizqî li beşera neket, dê teleba rizqî li Xwedê ket, Înnellahe huwe'r-rezzaqu dhul-quwwetil metîn. An meselen meselê tirsê û lerzê û eve zanîtin ew di bi hîkmet de'wa xwe ket, naçîtin xwe bidete kuştin û xwe ne mes bil muqabil yê tirsinok nîye. Yani here gelekê te riha xwe ditirsin an rizqê xwe ditirsin an misteqbelê xwe ditirsin benidên hêne de'wê de. Wan dawî bo dînê xwe talan bikin, bêjin neke berjewendiyên me têk biçin. Yanî ev tênegeştiye bi rastî. Tênegeştiye ku îmana rasteqîne ew e ku ruha wî û misteqbelê wî û yê zarokê wî û dinya û axretê wî xira destê Xwedê Teala. Berhemdê Xwedê Teala Qur'ana pîroz de behsê êkil wan sîfatê ew ê ku peyama Xwedê Teala belav dikin ew e çavnetirsiye. Yanî bawerî hebîtin ku li xeyrê Xwedê Teala li kesî netirsît. Ellezîne yubellîgûne risâlâtillâhi ve yexşewnehu ve lâ yexşewne eheden illallah. Zekê Xwedê Teala got ew ê ellezîne yubellîgûne risâlâtillah ew ê peyamet Xwedê Teala belav dikin dînê Îslamê digehîne xelkê ha ve li Xwedê bitirsin û li xeyrê Xwedê li kesî netirsin. Ev sîfatê wan e. Çimkî qaîdekê heye dibêjitin her kesê li Xwedê bitirsît hemî tişt dê li wî tirsît. Bes her kesekê a li Xwedê netirsî dê li hemî tiştê dî tirsîtin. Îden lêre de diviya tirsa Xwedê an bîr û bawer wek nimûne me îna ser îmanê. Berê de ev îmana bi mebde'ê gelek muhîm e wekî Îmam Hesen Benna rehmeta Xwedê lê teşbîh diket wekî wîstgeheka kehrebê. Nika vê kehreb tu te malê di me de di siplê te helkey di gulûpey helkey avê di pê germ key bû nimûne em û berlî de şûlê eve xira pêş çav me were swîçin di berdê esl tê de ev kehrebe ti hindek têla re têd wextê berî va têla û mihawîla û mihawîlê di mihellê û mihawîlê diyet yê ser serasê bajêrê û wê vetir bajêrê serasê parêzgehê dibînî em ê jî wîstgehê berhemhînanê ne ev wîstgeha berhemhînanê Zûra giring e eger xelel keftê ew wîstgeh rawesta ke hela bo van mala xwe re dê vemiriyet. Wan ku bijîn bawerî û îmanîş wekî wê wîstgehê kehra bê eger wê dê xelel û tişt kevnê dê. Yanî ew wîstgeh wekî îmanê ye pê tiviye ev kesê banxwaziyê biketin yanî ça ev wîstgehe ya hêz bît 24 saet û şûl ketin. Ne wekî me Kurdistanê taban kehreba me 24 saetî ne em behsê dewletê pêşkeftî dikin ew ê kêm gendelî tê de ku ew wan 24 saetî û kehrebahê mihettê to dirust in an tê pêtiviya banxwazî ji îmana wî wekî wê wîstgehê bî ku 24 saetî dapşêtin peyama xwe bigehînîtin bigehîn te va mala ev mala ev mirov in ev mala ev dil in da bigehîn te dila da û biçî te di nav dilê te aramî da û karîgeriyê biket. Ciwan Seyda, te behsê mebde'ê kir di vê xala bijîniya îmanê û baweriyê û ruhaniyetê de. Wekî em zanîn wekî bijin îslam ayînekî giştgîr e hemî biyovêlîjyonê vedigirîtin. Bes eger em seh kênî gelek banxwaz yan gelek melayê tên me rêz bi hemû melayan heye. Dê bînin ber meselehê dinyayê îhtîmala pişta desthilatdareka bijîna zordar yan ya elmanî bigirîtin li ser hisêba dînî û ayînî. Aya ev e çend ya dirust e? Di karê banxwaziyê û îmanê de. Tebî me rêza heye bi wan mamosteyê ayînî ew ê ku îslamê têgihiştî wek heqîqet û duristahî erkê xwe re bibin nek bo mûçe û ratibî. Tebîî ye ew hatiye wezîfekirin û mûçeyê dî wergirtî belam hedefa wê esasî ew xizmeta dînê Xwedê Teala biket rêka mizgeftê mînberê we rêka komelatî de û silhît eşaîrî de û an silhît komelatî de û yan peyama îslamê bigihînîtin rêka mizgeftê û fêrbûna Quranê û adab û şerîetê îslamê bigihînîtin kurt û muxteser bigihînite dewr û berê xwe. Belam ew kesê te amaje pê kirî ke tê bigihîtin ku wezîfe dîn wekî wezîfekê tê bigihîtin yanî bi rêka hindeka bi rêka rizqê wî ye di rizqê pê wergirîtin duristahî wetif tê negehişt bîtin ku ew peyamdar bît. Çimkî mirovê banxwaz bît vê peyamdar bît. Mamosteyê ayînî, zanayê ayînî berê dibînî ew ê peyamdar dibînî bo hindê dike da Xwedê li xwe razî ket. Wan mebdayê xwe destê lê bernade. Mebda dest xwe lê na bernade til wextê meselen bijîn layanekî ilmanî hindek awamira pê biket serê xwe bo naçemînît. Yanî tenazulê naketin. Dê wê bêjî berî bêvî ew mamosteyê rastbêj û rastgo Bo nimûne li welatê paşkefte wekî Kurdistanê bo nimûne devera Badîran heta 30-40 melatê bigon minbera xîlalê ev 9-10 salê re yê çûyî yê di ladeyî minbera bo çimkî kesê di heqbêj bîne yê di wêrek bîne yê di peyamdar bîne yê di peyamdarê di rasteqîne bîne bo dînê Xwedê Teala. Diyar e desthelatê yanî wekî gotî tearuza çêbî mabeyna berjewendiyê di desthelatê û mabeyna vê peyamdariyê berhindê ev desthelatê yê di ladayî. Ew kesê dî ke ew ê berjewendîxwaz, rastî ew mesûl in beramberî Xwedê Teala wextê tirs tirsa rizqê xwe an wezîfa xwe an cihê xwe peyama Xwedê Teala diristî negehînin. Yanî berî du roja mamostayekî ayînî gote min Seyda malesef gotî xutbe bi me cahiz tên gotî yanî îbda nemaye hem mecalê hizirkirinê jî nemaye gotî ku em hizira xwe xutbê xwe de bikeyin û çawa dê ka xelkê min mihtaciyê çi ye we bi diristî vê peyamê bigehînin. Çunkî çêbî mesela gundekî yan gerekekê bijîn. Mihtacî babetekî bin, gerek Belê tekîd yanî xutbe îslametiyê de waqiî ye, pêdive xutbet waqiî bin, her arîşeka hebîtin behsê waqiê xwe biketin mamosteya wanî ser mînberê we rêkê çareseriyê bo bîntibe. Belê Seyda, hindek banxwazî hey bijîn gelek karîgerî li ser xelkî nîye û hindekî şê heyn eger du peyva ji bav bin dê karîgeriya xwe kin. Vêra bo çi dizivirî te ve taybet eger em sehkînê babetê ixlasê û dilsozî aye Bi hûn dê zivrî te ve eger mirov pitir çendê dilsoz bît bo Xwedê Teala gihandina peyama Xwedê de dê pitir karîgeriya xwe bît. Belê tebîî xala duê gil rewştê ku girêda bîr û bawera ve ev kesê henê ev ê banxwaziyê diket eger fi'len yê dilsoz bît bo dînê Xwedê Teala ew peyama ew digehînît dê dil gehînît. Wekî Ibnu Zer dibêjîtin carekî li cara min gotî ya bab babê wî banxwaz bî û xetîb bî gotim gotî ya bab Erê bo wextê tu xutbê dixînî alem xir dê dê girît. An weazekê bixînî alem dê girît û tesîr bît. Belam xeyrê te xutba dê xînî tu tesîr tesîrê li alemê naket. Gote kurê min leyset naihetu thukla ken naihetil mustecira. Gote kurê xwe gote kurê min gote ew kesa têt wextê taziyek çêt bît Yekê ewa xudanê mirî girît, bi dil dê girît, ne wekî wê ewa pare tête girtin û bi mirî dibêjît. Ew rondika dê dengê xweş ket, bes rondik nahêne xwarê, çimkî bi dil nagirît. Bi kirêya xwe e. Ew bi kirêya xwe e, ne ne bo mirî nagirît, bo pare ew dê pê bêjît. Belam ji ber hindê gotî pêtivî kesê bangxwaz yanî karîger ew bîtin, ew peyama li devê wî derçît, eslê wî Li qenaetekê çêbît ku qenaeteka fikrî ye û ev dilekê pir îman ev peyama derbiçîtin û Xwedê Teala jî gotiye me wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisîne lehu'd-dîn yanî pêtivî ev îxlasa hebîtin da karîgerî hebît û her wekî wesiyeta Pêxemberê silat Xwedê ser bin gotiye Muaz bin Cebel wextê ku da çîte Yemenê got Muazê gotiye ya Resûlullah gotiye wesiyetekê li min bike. Îna Pêxember silat Xwedê ser min got exlis exlis dîneke yekfîke el emelul qelîl. Got tu dînê te bila xalis bît, peyama te xalis bît wextê tu digehînî xelkî bi Xwedê bît, emelekê kêmî ji bî têra te heye. Bo çimkî hatiye gotin bêjin rubbe emelin sexîrin kebberethu niyye we rubbe emelin kebîrin sexerethu niyye. Mişt karekî hê kiçike ye bes niyet dê mezin ket we karekî hê mezin e niyeta wî ya dirist niyan bi Xwedê niye dê kiçike bîte ve. Uca rastiya axir rêkê di karîgeriyê ne. Belê Seydo babet gelekî berfireh e. Em vîre her ser vî babetê hene bêjinê aya dirust e bi bangxwazî meselen hindek mewqifa de hindek helwîstan de berjewendiya dinyayê têkelî vî karî bangxwaziyê biketin? Nexêr, yan zin çe Xwedê Teala ma ceale Allahu li rajulin min qelbeyni fî cewfî du dil nedayne me bêjin bila ev dilek bo bangxwaziyê û de'weyê bît û bi dînê Xwedê bît dilê dike ji bo dinyayê meslehetê dinyayê bît. Çimkî rastî Xwedê Teala di pisyara me ket her misqala zirreka başî em bikin dê me nivîsît başî we misqala zirreka xirabiyê jî bikin dê hête nivîsîn ji bi taybetî eger kesek bîtin xwe bi danêt qudwe çimkî lêre wê behsê kesêt çavlêker dikin ku qudwe ne ku berê alemê dene başiyê ku ev xwe başiyê dikin berê alemê dene başiyê naçê bîtin ev kesê henê dîf mesleheta xwe biçît. Ha wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin fermûte ku hatiye bêjtin dûrû me'al Qur'anî heythû ma dar bêjtin bi dîf Qur'anê hebin ku Qur'an ber hîn gubdete kêrê û ca hindek cara tebîî mewaqif dihên berjewendiya mirovî dikevîte di metirsiyê de ber bangxwaziya mirovî yan de'wa mirovî wan mebde'ê mirovî pêtiviya hingî dê îmtîhane ye îmtîhane dê wêrê diyar bît îbtîla ha ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu emela dê hingî diyar bît o ev kesê henê Dê tenazilên de'wa xwe, peyama xwe, mebdeyê xwe bo mesleheta xwe dinyayê an jî dibêjtin wellahî ez misqala zirrekê ji tenazilên mebdeyê xwe nakem û fe'len me yê dîtî ji geleka ev ê tenazilkirî yê zelîl bî yanî karîgerî nema di bangxwaziyê de eslan yê yê wekî gotê paş ve çû belam ew ê ku tenazil nekirî Xwedê Teala bereketa xistiye malê we eyalê we û rizqê we we yê berdewam bîne wê Xwedê Teala serê xistî li wê îmtîhanê. Belê. Çêdibît evît ku te rojê pê dayî tu vê xelkekî ji do pitir bijîn et mezin bin wextê destur mebde'ê xwe ew xwe bernedin. Belê. Seyda em behsê hindê bikîn te ew moje pê daş ku wêrekî û gihandina rastî û heqî de geleka giring e bo bangxwazî. Li vêra em bijîn babetê wêrekî de aye her tiştê hebî bangxwaz bêjît yan rêkî dixwe hene ku vê wêrekî henî ew biketin. Eger bijîn hindek cora Bijîn gelek hend yê tund nebîtin. Bes ber meselen hikmetek tê de hebîtin. Ew tiştek babetê bêcur'etiyê de li der bangxwazîyan bijîn. Belê. Tebîî lêre wekî gotî wekî te amaje pê kir xana sê cur'et gelek muhîm e bo kesê bangxwaz. Ev rewişte henê wana sîfeta henê quweteka netîceyê îmaneka pêz e. Netîceyê quweteka nefsî ye. Xudanê wê zanîtin ku wê peyama rastiya vê, evê peyamê pê tiviye bi cur'et bigehînît. Wekî Xwedê Teala gotiye Yehyay aleyhîsselam, Ve ateynahu'l hukme sabiyya, hişta biçîk bû Xwedê Teala hukm da Yehyay, Xwedê gotiye ya Yehya xudîl kitabe bi quwwe. Gotiye ya Yehya kitabê bigire bi hêz, bi hêz bigehîne. Îden sehkê eve xaleke zor muhîm e. Ewa te amaje pê kir, yanî du tearuz nîye mabeyna hikmê û cur'etê. Cur'et yanî kesek bîtin ku yê çavnetirs bît gihandina heqiyê. Sera heqiyê wekî gotî Es-sakitu anil heqqi şeytanun exres hatiye gotin. Ewê ku xwe kir ket heqiyê bi zanîtin û heqiyê nebêjît ber mesleheta xwe an tirsêt serokî de an tirsêt reîs eşîretê de an tirsêt midîrê xwe de an tirsêt filanî de Hingî wesfa hate kirin ku ev e şeytanekê yê lal e. Îden lêre tê hûr hişyar bîtin Xwedê Teala bi hindê Pêxemberê selat Xwedê ser binê got efdalul cîhadî ha kelîmetu heqin inda sultanin cair yanî meztirîn cîhad ew e ku tu kelîma heqiyê bêjî beramberê Desthilatdarekê stemkar yê stemkariyê û zilmê diketin, tu heqiyê beramberiyê bêjî stemkariyê qebîl nekey, ev e dibêjin meztirîn cîhad e. Berindê Ubade ibn Samit ew sehîha Îmam Muslîm sehîha xwe de dibêjit Ubade ibn Samit dibêjit Pêxemberê selat Xwedê ser bêjit me mubaya Pêxemberî kir selat Xwedê ser bin ser sem û ta'a guhê xwe bidêne Pêxemberî fîl usrî wel yusr. Yanî bertengiya berfirê de we fîl menşetî wel mehkirê ew tiştê me pê xweş bît anîş dijî berjewendiyê me pêtivî em her du ka cîbecî kin we ala îfratin eleyna eke zererî ji bete me pêtivî em guhê xwe bideynê we ala en neqûle el heq eynema kunna em heqiyê bêjin her cihekî lê bîn la nexafu fîllahî lewmete laîm bo Xwedê sera peyama Xwedê sera dînê Xwedê em li ebdê Xwedê netirsîn. Belê Seyda ber nemana demê em dê di yek pirsê re li ser cenabê te kên dê bijîn babetê sebirkêşanê li ser gihandina heqê û babetê geşbîniyê çunkî bêguman karê bangxwaziyê de gelek eziyet bo bangxwazî dirust bin gelek asteng bo dirust bin çenda girîng e bangxwaz yê bi sebir û hedarkêş bît û digel hindişî geşbîn Belê teb'en sebir Xwedê Teala behs diket ew ê ser dikevin vê dinyayê de we tewasa bil heqî we tewasa bis sebir. Yanî îman û emelê salih û yedikeş wasiyeta heqiyê bangxwazî bidin û sebrê xwe bikişin. Pêxember silat li ser berinde gote alê Yasir wextê tan ezab dana kê Îmam Muslim vedigirte ve gote sebren ale Yasir fe inne mew'idekumul cenne. Ale Yasir tenazul nekir ser de'wa xwe wextê Pêxemberî silat xwe li ser bin we yekemîn şehîd Sumeyya bî ku jin bî sera de'wa îslamê Yasir ku zelamê wê bî û Sumeyya Jinka Yasirî bi her du kan me şehîd kirin sera Îslamê, Pêxemberê silat xwî ser gotin sebrê xwe bikêşin mew'idê me biheşt e. Berî dayik te gotin huffetîl cennetu bil mekarih û huffetî nar bi şehewat. Bê tivê em sebrê xwe bikêşin heta bigehîne biheştê. Çimkî rêka biheştê hemî gavaya razandî nîye. Rexekê dî pê tivê em însanê bangxwaz yê mutefail bîtin. Yanî sebrê xwe bikêşin ser nexweşiya belam yê geşbîn bît bo ayîndey ku Xwedê Teala dê bidîney. Ser êxîtin, ê mutefail bîtin ku Xwedê Teala dinya dê wî ser êxît û axirete. Heta behsê Urwa ibn Zubeyr behsê wextê piştî ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wefa bî nimûnekê tînît rastî wextê murted derkeftî Museyleme el Kezzab derkeftî hindeka got em zikatê nadeyn. Urwa ibn Zubeyr dijtin welê hat dijtin wekî wî heywanî li me hat ku zistanê baraneka hêl bêt heywan Herî bi rexekê ve biçît. Hêşta ne îna bî tev mal. Bêjîtin pêxember wefa wî sirat xwe ser bin û ededê me yê kêm bî, dijminêt me zor bîn. Heta wextê xelîfe Ebû Bekir Sidîq bî hindek hatin gotiya Ebû Bekir gotê dergehê ser xwe bigire û xilas here mala xwe. Îna Ebû Bekir Sidîq çi got? Gote Enqusu dîn û ena hey. Gote a dê dîn kêm bît û ez ê sax. Qebîl nekir. Berhindê Îmam Umer razîbûna Xwedê lê bît. Wexta ewî ji hatê gotî şerê em ê man'e zekat neke. Çi gote Îmam Umer? Gote Meh ya Umer. Gote ya Umer gote rast e. Gote min hizra min gote recewtu nusreteke. Gote min hêviya min ew bî ku tu dê pişta venya min girî. Yanî gelek şereka dirêj got rastî me cem hindê niye. Mexseda me lêre pêtivîya mirovê banxwaz yê peyamdar yê hedar bîtin we yê geşbîn bîtin bi ayîndê banxwaziya xwe û de'wa xwe. Belê Seydo wekî me mijar destpêkê ji pê de ya bobet henî gelekî berfireh xwe dihez ket xelekî di bihê de dê ber berdewamî û dirêjiyê deynê. Em destxweşî li te dikin û Xwedê ecrê te mezin ketin. Belê rêzdaran em vê yekê hatîne dûmîka xeleka evro heta xeleka kodî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.